Bismillahirrahmanirrahim. Kıssa Yusuf Peygamber beşa şeşa. Rojeki krali Mısır'ı got, İşev min xewneka garib dit. Min dit ku heft çeleki qals, heft çelekin xurt dixwar. U min heft simbilên tar û heft simbilên hişk dit. Ka gaziyê zana bikin ku xewna min tewîl bikin. Hemû şîrovekar hatin, yekî tenê jî tabîra vê xewê pê dernexist. Nizanbûn ka heqîqeta vê xewê çi ye. Fêm dikirin tewîla wî heye, lê qena melîk hêrs nebe û newe xezebê, gotin ev xew nayê tewîl kirin. Xeweka tevlî heve. Wê wextê Yusuf pêxember hate bîra hevalhebsê Yusuf. Ji qirar re got, ez dikarim xewna te bidime şîrovekirin. Hevalê min ê girtîgehê Yusuf mirovekî qenc e. Pir zana ye. Xewnên me jî şîrovekir bû. Çawa tewîl kirbû, aynî wisa hate serê min û hevalê min. Melîkê Misrê ji xulamê xwe re got, here ba wî û jê pirs bike. Dibe ku xewna min şîrove bike. Dicî de çon pirs kirin. Yusuf pêxember ji wan re got, heft sal ê bereket, firehî û zêdeyî çêbe. Piştî jî li ser heft sal ê xela rabe. Piştî jî li ser hev heft sal ê xela rabe. Di heft salê firehiyê de çi ji we were xebat bikin. Erdê xwe biçînin, yê bimîne jî stok bikin. Dema xela çêbû jê bixwin. Piştî vê xelayê Xwedayê dilovan dîsa ê baranê bibarîne, rûyê erdê bi nîmet û fêkî û bi dexlan bixemlîne. Xulamên Melîkê Misrê ji zîndanê vegeriyan û şîrova Yusuf pêxember jê re gotin, çawa godarî kir, şîrove pir eciband. Meraqa Yusuf kete dilê wî. Xwast Yusuf bibîne. Ji qastê xwe re got, zû herin Yusuf ji min re bînin. Qasit çû wî bîne, lê Yusuf got, vegere ba kralê xwe û jê re bibêje. Min bê sûç û bê sebeb avêtine zîndanê. Li min bêbextî û îftira kirin. Nefs her daîm berê mirovan de xirabî û gunehan, ez nefsa xwe berî nakim û paqij nabînim, lê bi saya rehma Xwedê ez bê tawan û bê sûcim. Ez dixwazim were zanîn ku min xayîntî li jinên tu kesî nekiriye. Bila melîk mesela pîrekan ew pîrekên ku destê xwe birîbûn bipirse û lêkolîn bike. Wê demê ê rastî derkeve derva. Ku kral vê bike ez ê werim. Qasid vegeriyan ba Melîkê Misrê gotin Yusuf pêxember, gotinên Yusuf pêxember jê re gotin. Melîk ji ber van gotinên pêxemberê Xwedê şaşma. Züleyxa û jinên destê xwe birîbûn anîne ba kral. Kral ji wan re got, serpêhatî û macera we û Yusuf çi ye? Hemû wan sûç û gunehên xwe îtiraf û qebûl kirin. Gotin di heqê Yusuf de ji xeynî xêrê, ji xeynî başiyê em tiştekî nizanin. Me tu xirabiya Yusuf nedîtiye. Züleyxa jî got, îro heq û rastî derketiye meydanê. Yusuf mirovekî qenc e, bê guneh û masûm e. Min xwast ku ez wî bi dest bixim û pê re tiştê nerewa bikim, lê Yusuf namûsa xwe parêst û nêzîkê min nebû. Yusuf qet derewa nake. Piştî rastî derkete meydanê, Melîkê Misrê ji qastên xwe re got, zû herin ba Yusuf, jê re bibêjin, Züleyxa û pîrekên din gunehên xwe îtiraf kirine. Ez ê wî ji xwe re bixim wezîr, li ba min ciyê wî mezin e û ew layıqê her hurmetê ye. Wextê Yusuf hat ba Melîkê Misrê, Melîk ji bo Yusuf rabû, hurmet dayê, Yusuf jê re got, min bixe berpirsiyarê xezîneyê rûyê erdê. Ez jê fêm dikim. Ez dikarim vê karê pêk bînim. Di vê barê de ez zaname. Xwedê Azze ve Celle bi vî ava Yusuf li rûyê erdê bicih kir. Meqamê wî mezin kir. Ji xwe Xwedê ji kîra bixwaze rehma xwe lê dibarîne. Xwedê xêrên qencîxwazan zayî nake. Yê bawerî bi Xwedê anî be û
و ji Rabbê xwe bitirse jê re perowa axîretê mezintir û çêtir e. Rabbê me, te çawa Yusuf ji xirabî û gunehan parêst be, me jî muhafeza bike.